Bi rastî piştî 12 sala hêviyê xelkê me destpêka wê de ji bo rûmetê û kerametê û şoreşê rabûn xelkê Sûriyê bi giştî bi temamî. Anha piştî 12 sala gihişte astekî serê rejîma Sûriya anha îro roj mixabin têkilî pê re dibin, tetbî pê re dibe, hêvî û omîdê xelkê têk çûn, zêdeyî nîvê miletê Sûrî derbider bû, bi sedan û bi hezaran heta anha winda ne, sergonkirî ne, kes nizanê çarenûsa wan çi ye di zindana de û heger hatine kuştin û bi dehê komkujiyê dijî xelkê Sûrî de bû û xelkê Sûrî bi giştî anha bêumîd bûye, bêhêvî bûye û berpirsyariya wê jî ev dewletên xwedî rol û bandor di rahêjnê de ne li gorî hêvî û omîdê xelkê bûn. Ji ber vê yekê jî gelek tiştên dî jî anha ev hetanî opozisyon bi xwe anha gihaye astek gelekî lewaz û nebaş. Ev grûpana ême em dibêjin mewzû ne yanî ne babet yanî bi dawî tê ya bi dawî nayê bes anha xelk bêhêvî dibin. Ev rejîma hanê îro roj derbasî îro belkî li Rûsyayê anha derbasî dewleta dibe, xelk guhdarî lê dikin, elaqatê wî û têkiliyê wî vedigerin bi dewleta re. Bi rastî eva ya jî hemû berpirsyariya wê dewleta Amerîka di rajiyê de derecayekê û paş wê jî dewletên ku ne wefadar derketin bi miletê Sûriyê re. Serkeftin miletê Sûrî a serkeftina wê ew bû a ku karîbû dijî rejîmek tund di dinyayê hemûyî de wek wê rejîmê tune bû. Lê mixabin dewlet û berjewendiyê dewletan û hetanî dewletên erebî ne wefadar derketin bi xelkê Sûriyê re.